Belê niha jî em ê herin cem mêvanê xwe Lewend Bekir ku hunermendekî ji bajarê Efrînê ye wê bi me re bê ser rêya Skype. Roja te baş be mamoste. Roj baş, gelekî ez kêfxweş im bi riya kenala Rêbaz gelek kêfxweş im, roja we jî baş û roja xelkê me yê Kurdistanê jî roja wan baş ji Kurdistan re. Gelek spas mamoste, roja te xêr û xweşî be. Ez dixwazim destpêkê de mamoste tu bihtir tu bi xwe tu behsa xwe bike, behsa kesayetiya xwe bike ku bîner û guhdarên me jî hez dikin te bêhtir te ji nêzîk ve nas bikin. Belê hevalê ezîz û hêja, ez hunermend Lewend Bekir, Hozan Lewend Bekir ji xelkê Efrînê me, ji Rojavayê Kurdistan im, ji nahiya Bilbilê, ji gundê Hazira me, ji mewelîda 87 im ez, umrê min si salî ye, ez gelek kêfxweş im îro ez bûme mîvanê we û Kenar Rêbaz û xelkê me yê Kurdistanê. Ez hunermend de hunermendtî û ji karê hunerê ji 14 saliya xwe de dest bi karê hunerê kiriye. Bû 15 salê min jî bûn ez karê hunerê dikim û ez gelek kêfxweş im îro ez bi we re me yanî ez beşdarî kenal Rêbaz bûm. Îro ez bûm mîvanê xelkê me yê Kurd û Kurdistanê. Kesên me yê berxwedan, peşmergeyê me yê qehreman, rêz û silavê me ji hemiya ran ez dest û çavê wan maç dikim ji ber ku her kesek xebatkarê yanî ji bo pêşmergeyê qehreman îro rêz û silavê me jê re ji hemiya ji bo namûsa xwe, şerefa xwe me diparizin, axa xwe diparizin, rêz û silavê me ji hemiya re. Gelek spas mamoste hunermendê delal Lewend Bekir. Em dixwazin destpêkê de ku tu straniyê stranekî tu diyarî bîner û guhdarên me bike bi dengê xwe ê xweş. Ser seran û ser çavan strana xwe yekemîn jî gotin û awaz ê min in. Ez ê diyarî pêşmergan û Kurd û Kurdistanê pêşmergeyên qehreman bikim. Fermo. Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Xewna bavê Berzanî her timê ez ê pêk bînim Xewna bavê Berzanî her timê ez ê pêk bînim Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Xewna bavê Berzanî her timê ez ê pêk bînim Xewna bavê Berzanî her tim ez ê pêk bînim Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Li Şengal û li Koban gelê xwe diparêzim Li Efrîn û li Şengal gelê xwe diparêzim Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Dayê wez pêşmerge me li serê van çiya me Xewna bavê Berzanî her tim ez ê pêk bînim Xewna bavê Berzanî her tim ez ê pêk bînim Spas ji bo we. Dengê te yê xweş her hebe û her li dinê be mamoste. Belê ez dixwazim bînme bîra bîner û guhdaran jî ku her kesekî ku pirsyareke wî hebe karê di rêya komêntare bişînê da ku em arastî mêvanê xwe bikin an ku hûn dikarin pêwendiyê jî bi jimara me ya WhatsApp û Fiber bikin ku ew jî ji aliyê we ve diyar e. Belê mamoste Lewend ez dixwazim bêhtir tu behsa stranê xwe bike ku yekem strana te çi stran bû te weşand ku niha jî te stranek got ez dixwazim tu behsa awaz û peyvên wê jî bike. Belê, ev stran min got ji zaroktiya xwe de min dest bi karê hunerê kir ji ber ku ez jî ji malbatekî hunerî me yanî di jiyana xwe de birê min û ji min meztir Xalid Bekir rêz û silavê min jê re ew jî hunermend e rê ji min re vekir bi rastî ez gelek kêfxweş bûm yanî xwişka min û mezin stranên dengbêjî digotin ap Min hunermend bî, stranê dengbêjî digot, xalê min, kurê xalê min. Yanî di jiyana xwe de, jiyana xwe hemî min nav hunerê de Bandora dest pê malbatê kirî. her li ser te hebû? Belê, bandora wan gelek li ser min hebû û a dudiyan jî min dest bi albûma xwe di 2004 de min albûma xwe yekemîn çêkir bi navê Axdayê, neh stran bûn, ji gelek awaz û helbestên me yên kurdî tê de bûn, ji stranên me yê folklorê berî destpêkê albûma xwe yekemîn min got, straneke xwe tenê min tê de got, gelek helbestvan û awaz û Bi min re bûn alîkar. Albûma min û duyemîn li Îstanbulê min belav kir. Ew jî deh stran tê de bûn û gelek nav da yanî ez gelek kêfxweş im. Rêz û silavê me ji kek Ferîda Şirkit Întaç eva gelek bersi yanî mecal ji min re vekir û mecal vekir ki ev strana xwe bi navê Vegere ey biharê gelek navdar bû û ez pê hatim naskirin weke hunermend Lewend Bekir ji Rojava. Dûra strana bi çavekî li min biner di albûma xwe siyemîn de ez hazir dikim niha. Min klîba wê daxistî bes ema hîn xelas nebû. Di demek nêz de jî ev albûma min û nû jî sersalê de heya Newrozê ew jî hazir bibe û em diyarî xelkê me yê Kurdistanê û Kurd û Kurdistanê dikin. Em bi hêvîn in hemî stranê me, awazê me ji bo gor dilê gelê me yê Kurdistanê bê û ez bi hêvî me her kes jî dengê me bibîsê di riya kanala Rêbaz re jî û em ê bin û ev berfet daw me û ez gelekî xweş im jî îro ez bi we re me gelê me yê Kurdistanê ye ji ber ku cara yekemîn e bi rengekî zindî ez bûme mîvanê xelkê me yê Kurdistanê û çar parçe dinyayê îro me di riya we re dibînin. Belê mamoste Ceme jî cihê kêfxweşî ye, cihê şehnazî ye Radyo Rêbaz ku em hunermendê wek we em bikine mêhvanên xwe, mêhvanê programên xwe. Belê em spasiya rêveberiya xwe jî dikin ku ew jî derfetê didê me ku mêhvanê wisa wek we qedir buha ku bibin mêhvanê me. Mamoste ez dixwazim ku tu parçe stranekî ji albûma xwe ya dawî tu eger dikaribê tu ji me re bêje. Ser seran û ser çavan. Ez ê ev strana min jî di qeydê de ye û cara yekemîn jî ez ê diyarî radyo rêbaz bikim ez ê niha bibêjim. Bi navê Ez pirsîm kesek nema. Rêz û silavê me jî ji xelkê Kurdistanê re ji ber ku welatê me îro bindest e. Bi rastî kesek nema li welatê me. Em bi hêvîna aşitî û aramî bê welatê me. Ev stranê me jî diyarê xelkê me yê Kurd û Kurdistanê bê. Hemî vegerin welatê Efrînê. Bi bi kêf û şahî dîsa aşitî û aramî bê welatê me ji kesê me yê bin çadira re yanî bi rastî gelek ciyê xemgînê ye. Em gelek pê dêşin îşallah aşitî aramî bê çar parçe Kurdistanê û bê dinyayê jî û ev strana xwe diyarê xelkê me yê Kurdistanê dikim. Fermo. Ez pirsîm kes nemay li min reş bû zeman ciyê duristiyê way di dinyê de nemay. Ez pirsîm kes nemay li min reş bû zeman Ciyê duristiyê way di dinyê de nemay, nemay, nemay li min reş bû zeman, nemay, nemay Li min reş bû zeman way nemay nemay Li min reş bû zeman Buhara xelkê bi gul û sosin ey. Lê buhara gelê Kurd lê bi derd û kuley. Buhara xelkê bi gul û sosin ey. Lê buhara min û te lê bi derd û kuley. Nemay, nemay li min reş bû zeman. Nemay, nemay li min reş bû zeman. Nemay, nemay Kesek nemay li welat Efrîna min. Spas ji bo we. Gelek spas Hunermend Lewend Bekir ku ev jî parçek ji strana wî ya Hunermend Lewend Bekir e û ji alboma wî ya niha yekem car li ser rêya Radyoya Rêbaz tê belavkirin. Gelek spas ji bo te her wiha hêviya serkeftineke mezin di alboma te ya nih de Hunermendê Delal Lewend Bekir. Belê mamoste ez dixwazim ku ji te bipirsim ew çi kes in alîkar bi te re berhem înana van klîban van stranan gelo kompanî ne yan kes in yan jî tu bi xwe tu berhem înana we întaja wa dike? Belê bi rastî ez bêjim ev klîbê min filan bêvan hemî şerîket întac li Îstanbulê kek Ferîd bi min re dibe alîkar rêz û silavê min jê re. Bes weke din kompanî û yanî rêxistinê me yên kurdî bi tu caran heya niha yanî kesekî destek nedayî min. Ez hemî bi xwe dikim yanî hemî karê xwe, rêz û silavê min ji hemiya re, stranên xwe, albûmê xwe ez hemî bi xwe çê dikim yanî kesekî weke kompanî heta niha di vê roja me yê îro de destek min ji kesekî nediye yanî. Tenê Lewend Bekir bi xwe yanî hezkiriya awazên kurdî re ji hezkiriyên xwe re yanî ez stranê xwe dibêjim. Gelek ekranên me yê kurdî hene jî yanî cara yekemîn e weke Radyo Rêbaz û ekranên me yê kurdî cara yekemîn e destek dane min. Yanî ez gelek kêfxweş bûm jî îro di riya Radyo Rêbaz re jî ez dengê xwe bigînim dinyayê. Ez bêjim yanî haqasa ragandinê me yê kurdî hene. Nêzîka sed kenalî me çêbûye. Bi rastî jî ez dibêjim tu caran kesek destek nedayî me. Ji bo hunermendê me yê Rojava Efrînê bi taybet yanê ez dibêjim. Ji ber ku mehrûm in ji her tiştî de yanê. Ema yanê kesekî destek nedayî me. Tenê ez bi xwe karê xwe dikim. Kek Ferîde ye li Îstanbulê bajarê Îstanbulê ew dibe alîkariya min. Klîbê min, stranên min hemî hew bi min re dibin alîkar, hew bi min re çêdikin. Ema bêtir yanî wekî din kesên rêxistin, kesên yanî bi rastî kesî ti car re destek neday min. Ez hemî karê xwe bi xwe dikim. Belê, te amaje bi ragihandinê jî kir mamoste ku ragihandir roleke wê ya taybet heye di pêşketina hunermend de, di navdariya wî de, di naskirina wî de nava milet de. Rastî belê. Belkî ez bi rastî jî bêjîm hesreta min e yanî bûye eşqek, bûye kulek di dilê min de yanî ez bi rastî bêjim yanî weke Hozan Lewend Bekir sê klîbê min hene. Niha albûma xwe û sêyemîn çêdikim. Heya niha tu ragandinekî kurdî resmî, fermî weke ji Kurdistan yan jî ez bêjim yanî ji Rojavayê Kurdistan ez bêjim Tu caran kesekî destek neda me yanî negot ino hunermend Lewend Bekir yanî ne ez bi tenê. Xelkê me yê Efrînê bi taybetî yanî ez dibêjim. Yanî tu caran negotin yanî bidim Li gor nerîna te, li gor nerîna te sedem çi ye? Sedem ez dibêm ev ji bo yanî rexna min ez ke weke Hozan Lewend Bekir ez dibêjim rexna li rêxistinên me yên kurdî dikim, li partiyên me yên kurdî dikim yanî ez dibêjim. Yanî haqa hunermendê me yê hene. Bi rastî ez bêjim hunermendê Efrîn taybet jî yanî tu caran kesekî destek hîç nedaye yanî. Ji dinyayê hemî qut in. Yanî Feqîran gi albûmekê çê dikin, gi stranekê çê dikin, gi tiştekî dikin, yanî strana xwe çê dikin û dixin yan. Belê. Li ser refê yan di malê de dibînî kesek guhdar jî nakê. Piştî dimrên bi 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 dehan salan derbas dibin dibên a hunermendek heye ji Rojavayê filan bêvan dûra lê dipirsin. Ez bi hêvî me weke ragandina mey kurdî li xwedî li hunermendî xwe derkefin yanî Ji ber ku em bi gelê xwe hene, em bi miletê xwe hene, em bi Kurdistana xwe hene. Yanî ez bi rastî bêjim yanî hesreteke kuleke di dilê me de gi em bibînin bi li Kurdistanê weke ragihandinekî azad ji hunermendê me yê Rojava re çêbibin, weke hunermendê me yê Efrînê, Qamişlo bê, Kobanî bê. Niha gelek hunermend hene albûmê xwe çêdikin feqîran, reklama wan yanê Yan Facebook e yan Instagram e êdî wê jî tiştek bêtirî wê jî tune ye yanî. Em bi hêvî ne yanî Belê. Belê hunermend Lewend Bekir ez dibêjim ku niha tu li Bakurê Kurdistanê tu dimîne. Tu bêhtir li çi devera Kurdî an ku li çi deverê tu bêhtir naskirî, tu bêhtir navdar î, tu nêzîkî wê kesê xwe yî, cimhûrê xwe yî. Ez belê, ez niha weke ekranên tirkî gelek ragihandinan bidikin. Ez di rêya ragihandina tirkî re digihînim gelê xwe. Yanî ez gelek kêfxweş im, memnûn im yanî hinekî Kanal J ew rêz û silavê me ji xelkê Radyo Rêbaz re hemî hinek alîkariya min dikin niha di ragandina Radyo Rêbaz re ez dibêjim yanî ez spasiya wan dikim cara yekemîn e ew jî yanî weke ragandinekî ne ê ti girêdayî tu kesî ye ê tirkan e rêz û silavê me ji wan re ew alîkariya min dikin. Yanî ew yanî hinekî piştgerî didin me. Ema bêtir ti ekranê mey kurdî yanî bi rastî ez dibêjim kesekî heya niha negotî tu çi dikê yanî ji bo hunera me, ji bo awazê me. Ne ez tenê ez ser xwe dibêjim yanî îro ez bêjim yanî hemî hunermendê me rojavan mafê wan hindan e û teybet ê Efrînê yanî bi rastî ez dibêjim ji dinyayê hemî qut bûne, ji ragandinê qut bûne. Yanî tiştê niha tê serê gelê me jî li Efrînê Ne tenê ji bo strana ez dibêjim, ji bo hunerê ez dibêjim. Ez bi hêvî me ragandina me yê kurdî têkefin her derê. Yanî her tiştê di welatê me de dibê bişopînin. Bidin yanî dinyayê bila dinya pê bihesê. Yanî ji ber ku tiştekî dibê yanî kesek di mala xwe de, di cî warê xwe de nika bilivê yanî. Em bi hêvî ne yanî xwedî li me derkefin. Yanî çi di riya rad û rêbaz re ez dibêjim, pêşmergeyê me yê qehreman bin, yanî çi kes bin jî yanî alîkariya gelê xwe em bikin yanî. Ne tenê stran bê, ne tenê yanê di milê siyasî de, di milê aborî de, ji ber ku miletê me di kampa de ne, li her ciyekî hatine mehrûmkirin yanê. Înşallah hêviyên we bi cih werin û hêviya serkeftineke mezin. Niha jî em dixwazin ku tu parçe straneke dî ji stranên xwe ji bo me bêjî. Belê, ser seran û ser çavan, ev strana min a di dinyayê de jî wekî dibên û di nav gelê Kurdistanê de jî hat naskirin. Vegere ey biharê, ez ê niha ji we re wê bêjim. Ferm. Vegere ey buharê bixemlîne gulên darê, Xwîna dilê xwe bikin ji te re hena ser yarê. Vegere ey buharê bixemlîne gulên darê. Xwîna dilê xwe bikim şîrîn yarê hena yarê. Payîza bi jar û xem çira naçê ji warê min Ji vistana melole şikîne gulên darê min Ne bes ez xerîb im çira nayê tu yara min Ji vistana melole şikîne gulên darê min. Çima tu nabî evîn tu şanakî her du dilan Êstirî min têne xar wek xunavay li ser gulay Ne bes ez xerîb im çira nayê tu yara min Êstirî min têne xar wek xunava li ser gulay Vegere ey buharê lewînim gulên darê Vegere ey buharê bixemlîne gulên darê Xwîna dilê xwe bikim şîrîn yarê hena yarê Tu car ez ne Mecnûn im cana min êt ne Leylayî Ez ne Ferhadê dîn im tu ne Şîrîn axayî Bêbextê ey dinyayê xuya dikim mîna kalay Bêbextê hey dinyayê xuya dikim mîna kalay. Spas ji bo we. Dengê xweş û hestê bilind her hebe mamoste. Belê ez dixwazim ji te nas bikim ku tu van stranên xwe tu ser çi bingehê tu hildibijêre. Tu bêhtir çi strana nêzîkî xwe dibîne? Belê ez stranên xwe hemî ji êşa gelê me ez digirim. Ji ber ku ez bi roj bi roj di nav civakê de me, ez di nav gelê me de digerim. Ez dixwazim êşa miletê me yanî jehra miletê me ev çi dikişînin, çi qehrê dikişînin ez dixwazim ez wê bi lêv bikim û bînim ser ziman û ez dixwazim yanî ez bikim stran ji xwe re ji çi helbestvan bin, çi ewaz bin meselen. Ez ji gelê xwe digirim yanî ji ber ku gelek hevalên min hene yanî piştgirî jî dikin min yanî em li êşa miletê xwe digerin yanî dinirin. Ji ser wê astê yanî di wê rengî em stranê xwe çêdikin belê heval. Belê hunermend Lewend Bekir tiştekî bala min kişand rastî. Gelo tu ta amêrên muzîkê tu bi kar nayîne? Ew çi Bi sedemê rastî yanî ez tu ta dibêjim amêran tu bi kar umûrên nayîne? yanî. Belê, ez ti amûran bi kar nayînim ji ber ku min destpêkê li Helebê di karê muzîkê xwend, li Mehed Şebîbê min xwend. Yanî ti muzîk û aletê din jî wisa min bi kar nedanîn ji ber ku karê min min grûpê solfêj ciyên min bû, min solfêj tenê dixwend yanî solfêj yanî di wî milî de min dikir ema ti amûr min tu caran caran min bi kar neynaye. Û ji ber ku îro jî ez bi rê de bûm, konsera min li Edenê hebû, ez li Edenê me îro. Ez bi xwe li Istanbulê tim dijîm. Ji bo wê jî yanî min nikanî ti umûr bi dest xwe re bayîna, ji ber ku berfet jî tune bû, min bi kar bayîna, ema wisa ez xwezayî de ketim ser ekranê. Belê hunermend Lewend Bekir bandora çi hunermendekî kurd bêhtir li ser te heye an ku tu bêhtir jî hez dike ji stranên wî, ji awazên wî yê ku dibêje? Belê. Bandoran li ber ku destpêkê de em bêjin min got ji malbatekî hunerî de ez dijîm û ez ji mezin bûm. Belê. Bêtirî wana meselen weke hunermend Eyaz Wîsêf, Tehsîn Taxa di zarokiya xwe de ez wan guhdar dikim û yanî ez jê hez dikim yanî yanî weke xardinikê roj bi roj em tim guhdar dikin û dibîstin yanî. Weke Beşar Zaxûrî min guhdar dikir gelek rê rêz û silavê me jê re û rihma Xwedê li gora wan bê yanî. Û hunermendê wan wisa nû jî yan em dibên yanî gelek hunermend hene ez naxwazim ber ku kesekî nav bikim ber ku ez ji hemiyan hez dikim û bes weke bandora hunermendan weke Eyaz Wîsêf, Erdewan Zaxûrî, Beşar Zaxûrî, Eyaz Wîsêf gelek me guhdar dikir û bandora wan li ser me hebû û hezar rihme li gora wan bê. Weke hunermendê me yê herêmî Rojava jî Cemîl Horo, Mihemed Elî Tico, Mem Çûçan, Hemî ev stranên me yanî em tim guhdar dikin yanî. Bavê Selah rehma Xwedê li gora wî bê yanî ev tim hunermendê me me guhdar dikirin yanî. Bandora wan jî gelek li ser min heye. Belê tu wekû hunermend li wan dibe kir te çi ji pêşeroja xwe ya hunerî re te amade kirî an ku tu amade dikî planên te çi ne? Pîlanê min, belê ez ê bêjim na. Pîlana min, albûma min î nû ez hazir dikim ji yanzdeh strana ye. Stranên min jî ji gelek helbestvan û awazên ê ji me re çêkirine hene bi min re hazir kirine. Em bûne alîkar me bi hev re çêkirine rêz û silavê min ji hemiyan re. Ber ku gelek in. Ji bi min re bûne alîkar, rêz û silavê min ji hemiya di riya Radyo Rêbaz re. Qilîbê min î nû hen bêtir yanî her sê mehe, çar mehe albûm, stranê xwe yî nû, qilîbên xwe yî nû ez amade dikim û û grûpekî em li vir amade dikin ji bo sersalê em şevekî hazir dikin em ê çêbikin li bajarê Mêrsînê. Şevekî bi taybet bo sersalê em ê hazir bibin. Çêbikin. Albûma xwe nû ez ê di heya berî Newrozê min got ez ê amade bikim û strana min yekemîn jî strayê min got ez pirsîm kesek nema. Ez ê wê jî bikim qilîb û awazê wê hemî derê wê tiştê wê jî ez ê bidim ragandina me yê kurdî. Ez bi hêvî me di rêya radyoya we re jî ev qilîbê min, stranê min bigin ekranên Kurdistanê, têlvîzyonên Kurdistanê. Gelek projeyê min hene, hinek programê min ê ekranê gelek hene. Weke em naxwazim nav bikim jî yanê gelek programê min hene, nêzîka deh programê min û ekranê televîzyonê hene sala nû de ez ê hemî çêbikim heya sala nû. Wekî din gelek stranê me yê nû hene ji gotin û awaz stranê me jî gî hemî li ser êşa milet in, li ser jehra li ser milet dibarê. Em stranê xwe awazê xwe hemî bi vê şeklî em amade dikin û hazir dikin. Projeyê min jî ev in e yanî. Belê em jî wekû Radyoya Rêbaz bi rastî cihê şênaziyê cem me ku em wê demê de em jî em wê albûma te her wiha stranên te em di rêya radyoya xwe de em belav bikin û nemayiş bikin. Hunermend Lewend Bekir ez dixwazim ku straneke dawiyê jî eger tu ji me re bêje. Ser seran û ser çavan û strana xwe dawiyê jî ez ê ji we re bêjim ser dilê min û ser çavê min. Strana min û dawiyê jî ew jî yanî ez gelek jê hez dikim. Û ji albûma min û nû jî dîsa ez ê diyarî xelkê me yê Kurd û Kurdistanê bikim, pêşmergeyê me yê qehreman bikim û em bêvîne jî gûr dilê we bê ev stran. Leşkerê dijmin ketin warê me, talan kirin kekoy erdê bavê me. Leşkerê dijmin ketin warê me, talan kirin kek û erdê bavê me. Hev çi xezeb û hate li ser min Ax dayê dayê qurbanê dayê Hev çi xezeb û hate li ser min Ax dayê dayê qurbanê dayê Ax dayê dayê qurbanê dayê Çi bikim bê welat sebra me nayê Ax dayê dayê qurbanê dayê Çi bikim bê welat sebra me nayê Ev çi xezeb û hate li ser min Ax dayê dayê qurbanê dayê Bi sedan salan lê em bindest in Malê dijmin ey necat parestin Bi sedan salan lê em bindest in Malê dijmin ey necat parestin Em ji xelqê re jîr ji xwe re sêstin Ax dayê dayê qurbanê dayê Ax dayê dayê qurbanê dayê Çi bikim bê welat sebra me nayê Ax dayê dayê qurbanê dayê Çi bikim bê welat sebra me nayê Ey lê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê Ji bîr nakim axîna te, nalîna te, ez bimirim ji nalîna te re dayê dayê. Ez bê te nabim, bê Efrîn nabim way. Leşkerê dijmin ketin warê me, çi bikim bê welat sebra me nayê. Leşkerê dijmin ketin warê me, çi bikim bê welat sebra me nayê. Spas ji bo we. Lê Delal Lewend Bekir gelek spas ji me em wekû karmendê Radyoya Rêbaz her wiha spasî li te hatiye kirin ji aliyê hemê bîner û peşdarên me yê ku tevlî layva me bûyî. Îro em gelek kêfxweş bûn ku tu mêvanê me bû hunermendê Delal Lewend Bekir ji bajarê Efrînê ku niha jî li Bakurê Kurdistanê dimînê gelek spas. Gelek spas ji bo we jî û rêz û silavên min jî ji hemî temaşevanên me guhdar dikin, me dibîsin ra di rêya Radyo Rêbaz ra. Ez gelek kêfxweş im îro ez bûm mîvanê Kurdistanê, min dengê xwe gand Kurdistanê, ez bi hêvî me hemî roj û demê me ez li Kurdistanê derbas bikim, xewnek ji xewna min e ez bibînim Kurdistanê, di nav pêşmergeyê qehreman de xwe bibînim û rêz û silavê min ji hemiya re, ji xelkê me yê Kurdistanê re, rêz û silavê min carek din ez dibêjim, ji Kurd û Kurdistanê re, ji pêşmergeyên qehreman re, ew kesên sînor û welatê xwe diparizin, ez hemî destê wan maç dikim, çavê wan maç dikim, axa bin lingê wan radimûsim, ez bi hêvî me ew roj bê roja welatê me jî, Em welatê xwe biparizin û bijî Kurd û Kurdistan û rêz û silavê me ji hemiya re. Di riya Radyo û Rêbaz re em dihêvîn me ez xewna min pêk were ez bigihînim Kurdistanê. Rêz û silav ji we re. Gelek spas.